Guhdar û şopînerên Dirbêsî FM careke din em bi we re ne bi rojekî nû, bi kêliyên nû her wiha bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiyanê jî li gundê Qêntere. Ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştîne ji bona bêhtir jî em nas bikin, bi hev re em pêr nas bikin. Dema te xweş bi Yadê. Yadê. Dema te xweş bi. He, xweş bi. Tu çawa yî, roja te çi ye? Elhamdulillah. Tu baş i? Baş elhamdulillah baş. Wa diqede. Xwedê bike. Kam te nas dikin, navê te çi ye? Zeynep. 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 Tu ji vê dera hene ji vî gundî bi xwe ye? Ya mala barî Sorsorkê em ra ji gund xwe. Belê. Yani tu vî gundî hanê ana dimîne ema berê tu li Sorsorkê bû. Ev wir çê. Wel vê Sorsorka mala me îş çêbûne. Belê. Û me erdê xwe veqeta mala bavê me çû Sorsorka jor. Belê. Eh. Em berê. Tu ji mala kê ye? Mala Sado. Ser çava. Hedê ka ji me re behsa jiyana xwe bik. Heyata te berê çawa bû? Ê heyata me wela zarokê me hûr bûn em çû Xabûra law. Belê. Wela giştik hûr bû sibê zû dê rava ma em ê zarokê xwe li qûndaniyana. Xwedê em çû diyarî Til Temir heya. Belê. Bi sefînê em diçûn. Giş hûr bû min li qûnda danî şeveqê. Min ê biçiyaya ama xwarin bida wan û ez ê biçiyam. Ew giş li min hundir dixist. Aşûrî maşûrî a dihat li wan dixist. Ereba li wan dixist. Çê sîrtî. Belê. Ez û bavê wan bû Evdilbaqî me ew hevkekî hema ew cê de layê me yê mezin e. Belê. He. Û em diçûn heya êvarê ez ê bihatama. Îca Xwedê û kîn mixrib îca ez ê bihatama ji hevkek min ê me hevîr bikira mixrib. Û min ê şîv ji wan re çêkira zarokê xwe ya rûya çekê wan serê wan min ê şitaya. Nîvê şevê min rê car rabe tenûr dada. Belê. Nîvê şevê. Lê nîvê şevê nanê xwe lê dixist. Erê wî ez tenê bûm, ez tenê bûm. Êk herkê du pîrek ba, ez ji xwe lê dixistim da yek berê dihat. Ê min ez tenê bûm. Belê. Eyn nîvê şevê ez ser tenûra bûm. Aw ev yê hal. Û Xwedê me tiştek ne zarokê me hûrik bûn me tiştek em deyndar dihatin. Welleh bê tiştek. Dede we çi kar dikir di wê dema hanê? Pembo çinî. Pembo erê wî. Pembo çinî me tiştek û em deyndar têra me dikir zarok hûr bûn û têra wan nedikir. We di kîjan wextê de diçinî pembo? Sibê şeveqê em diçûn û li mêjê li mêjê diçûn. He. Li mêjê diçûn û mixrib dihatin. Yanî erê wî mixrib ez ser bêjim mixrib dihatim hevîrê xwe nuh dikir û şîv ji wan çêdikir dihata hema zorê. Xwedê hez dihat me aşûrê li wan dixist. Awaya li cem me bû, got li çavê li zarokê min bû. Erê wele xwe ezdê horê ha. Bi çaxahanê tu mala xwe tenê hûn diçûn ya cîranê we jî bi wer diçûn? Ehlê we bi wer neçûn? Erê cîranê me jî me re hebû a li malê me me re dihatin. Ji vê sor sorkê dihat ji to giş ma pev re diçûn ahlê me tiyê min dihatin mala ew giş pev diçûn. Belê. Ji tev salekê em reviyan deyndar bûn reviyan ha me zarokê xwe pişta xwe ji dan. Baqî tenê hîn çêbûbû. Pişta xwe kir û em hatin malê. Belê. Ew ê dema henê tu çê bû heya hûn reviyan? Hê, Çê bû wê çaxa henê? Tiştek tune bû em reviyan deyndar derketin û em hatin. Em ji xwe reviyan hatin. Belê mêrik ereb bûn. Mêrik ji pê nayê. Ca piştî wê we çawa kir? We li vî gundî hanê we çi kar kir, we çi çê kir? Û ca em hatin vir me îca hebkekî zarokê me tê gihaştin mezin bûn bûn xort. Rabû îca me bîr îcar kirin. Kesra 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 me bîra îcar kir sê sala. Û me sê salê xwe qedand em hatin îca Debça. Debça ji sê sala me qedand em hatin Mehmûdê Diham Bîrkolan. Hîn Bîrkola îca em hatin cem wî bû felah. Îca me ji carê sed dolim zarokê min çêdikir xortê me hebûn. Keçikê me qîz bûn sê çar heb. Me îca sed dolim ji xwe re çêdikir çinî û Me îca deh dolim bexçem çêdikir. Şeveqê em ê rabana me derçûn di rê xwe berada. Îca xelkê henekê xwe me dikir digot yanî şeveqê em ê rabana polîs hundir dihatin nîro îca me ji wan firavîn çêdikir. Îca bavê wan Hema ez digot wan her çar tişt zarokê me çiqas cebeş û petê hebû me tikek wan ra li golayê. Digot o la wele va cebeş û petêx û bacan û û tişt mişt hene me ew çi çi meqilê û çê dikin ev çawa qewnê beştac ev helac lawkê me û hemê beştac me ez me dikin. Herek pê dikim me dika xwe digot çi vê xwarinê çê dikin. Halê we bestî we yê bavê wan carna hûr tanî êvarî. Te mixrib hûr tanî ji mir du mûr. Te çawa çê dikir? Tenê hê? Te çawa çê dikir tu tenê bû? Min çê dikir tenê îcar min çê nekirayê biqeydiya. Qur'a xwe dixeydîn jî. Çêkiraya heya heşa wan bi zor ema çêdibû. Ew ê ca bihatana li hin xûnişta bixwarana. Belê te behsa nan jî kir. Te çawa nanê xwe lê dixist? Tendûrî wey. Û tu tenê bû jî te tenê xwe lê dixist? Hadê. Tendûrî min teknû qirşik mirşik me ji xwe li da hev nav erd merdan diketin. Belê. Ewliya nuh em çûm me qirşik ji xwe re yê pembo yê qet me tu hûrik û me ji xwe li da hev. Me ji xwe pê sor dikir tenûra xwe. Belê. Ez tenê wele nêvî nav dişket nêvî wa dikim çi halî me diqeda dima. Erê wî. Tiştê baş çêdibû. Erê çêdibû têra wan hebû. Belê. Û me caran ji sêlê jî dixist. Me caran ji sêlê dixist. Ca kîjan nan xweş bi te derdiket? Ê sêlê ya ê tenûrê? Ê wele la anha. Ê tenûrî ji xwe sêl kes nema lê dixe wey. Belê. Kes nema lê dixe. Heva bûka veya nan wele ê tenûrî lê dixe. Arvanê nema wele li me dixe lê dixe. Te qala baxçe jî kir. Baxçe? Te çi diçinî? Deh dolim baxçe me çêdikir. Me rûyê qat ra ki ji dêrê dihat. Me bar dikir sindoqê ji vir û dera hanê dar bûn. Tije û me bar dikir tije radikir. Wê çaxê min zav wereqê bi kîlo zav çi bû. Bi ser me dirijiya bû. Û mitorsîkek dihat yekî heşa file û sêgir dihat. Me wî mitorsîkî jî dadigirt û ji der me ra dihatinê. Û ca me du da ahlê xwe jî pir bû xêr pir bû. Me bîsta çêdikir bîsta ser me dikir nî dibû. Ê edî ha. Ev çewlîkanê wî alî çem hema erd û kola ve dendik davêtê a petêxê wa genî dibû giş Quran cebeş û petêx. Çeme çêdibû û werem çolê bû. Xwedê min melkes ha dora pembo û bexçe û giş min çêdikir. Me me qiyamet hema diçinî û mema ta lê digerand min davêt û me tirêla me tanî malê. Erê wele nêvî ji min re nêvî mala diham re. Mala Diham tevî li vir bû berê li gund bû qutarê me qutarê me bû wey. Mehmûdê Diham. De we ji xwe çê dikir û hesabê wan jî dikir. Erê min da wan jî. Belê. Bexçe me da mala bavê wan re pîrekê wan her carê carê sê çar sindoq me dişand bi şêfrê mala bavê Emşa. Me dişandê jina Hecî Diham. Te yek anîbû belkî tu ma hûn naxwe nas dikin ha. Wala rastî ez Mala Mehmûdî diheman wî. Belê. Me şand mala bavanê wan her kes du pê şeş sindoq me dişand ji wan fîkî ji wan dişand. Pir bû. Belê. Ya dê vana jî em li hewşa te rûniştînin. Wa baxçe jî heye, tiştî çandinî jî li vê deran hene. Te bi xwe çandiye. Ê waqî bû kavê xwe. Ê te destê xwe nedaye. Ê wey wey. Ê wela layê min e. Ê mala min ne li vir va ye li wiyalî. Yanî mala te li hal e? Na, na li cem helac im layê min nav hevala de helac wî. Ê te li hewşa xwe tişkî neçand? Ê me wele pîvaz îsal zaroka tije bîsta pîvaz giş çandin ahwa. Belê. Ya dê hewşa me neme tiştê tê çê berê me çê dikir wele hîn bavê wan sax bû. Wele we bile îca hinar û tişt û giş çê wele hinarê me bi sindoqa jê dikir. Belê. Me giş çandin. Û bexçe bi xwedê bi ecan û lo xes. Lê li hale me gişt çandin çêdibû. Ne me di hewşa me de çêdibin zaçir. Belê. Ya dê niha miqatebûnek çawa ji wan re lazim e ji bexçeyê re? Bexçe? Te dî miqatebûnek wê jî heye. Ruhû me re av dide û gemara ji nav derdix. Ya dê me gemar tê tune be îşte hewayî hal. Jinik wer nav de bexçe nahê li gemar tê de luha çêdike hewa vana dolme çandine hewa gişt çandine. Her tiştî ji xwe çîne. Ê me ji bexdûnûs û çîk me çandin her tişt dê coyê xwarinê me ardê. Belê. Me vana çandin wala tişt wekî tê fîkî tê tine me çê me xiyar çandin. Xwedê alemê wan wa çîkê pelê wan wa û nedavêtî. Zeqey nema zû çê dike me tê çê dike nema çê dibe. Belkî ne di wextê wê de bû jî. Zû de bû na na zû de bû zû de me tê çê dike kîl mîl bû erda me nizanim. Alî wî alî ê me li wî xewlayê xaniyê me. Erê di dema berê te tentene wan ser destê xwe çê nekiribû? Na la welleh nizanim me çê nekir dişarî. Kulîna te ya livîna tune bû? Kulîn? Kulîna livîna me bilat û çîng me çê kirine wî hala şor. Belê. Bilat. Û a tey berê? A berê çawa bû? Ê berê kulînê berê heriyê me çê dikir. Belê. Me giş kerpîç da tarî me seyandin û heriyê me da ser hev. Îca ana kî were wana qayîl dibe. Tê qayîl nabin. Na yadê îca giş me bilatê bi giş neqişandî û me anînî û nik danîn nik danîn û ew bilatana danîn ji ser. Ez medbexê ji bo te dî firaxa û lecla û tişta. Belê. Û a êdî jî bin nivînê me werê. Wana dianîn min. Ya de çima berê timî hez dikirin kulîna wan î livîna li hal hebe? Ya dê hebû xelkê berê wa xelkê xwe ala firaxê wê nivînê xwe difiroşin. Belê. Xwedê wekil. Me yê xwe giş xera kir. Giş hirî bûn ana giş kirine sifin. Giş hirî. Wellehê me ana giş hirî nê. Xwedê doşek xera kir jinikê wa kirine giş bi elîf. Welleh cî tune bilê bi elîf a dîn îca. Belê. Bi elîf û doşek xera kirin. Li hêv welleh heft heşt li hêv hiştin hew. Xelkê xwe giş difiroştin yadê giş. Belê. Divê em ê çi bikin sifincê me hene sifinc û betanî pir in. Belê. Kes doşekekê danîne û ne bi li hêfekê. Qur'a giş ser kulînê werê. Xwedê sarê cilbiha awa li heyfê me ê nuh kirî me xera kir kir bi elîf wî nediştin. Ser kulînê îca xelkê firotin. Nêviyê xelkê giş nivînê xwe giş firot wî. Ema sifinc dikirî û betanî û esîre û. Belê. Bedê niha beriya tu bizewicî heyata te çawa bû di nav ehlê te de? Te kar dikir wê çaxa hanê? Çawa? Wê kar Te çi karî dikir? Kîjan? Berî tu bizewici. Hê pezê me hebû mala bavê min gewî bû niyadê em erdê me pir bû me zad û çand û me per em nav pez de bûn nav pirrikê de bûn wele. Belê. Me xwedî dikir me berxê xwe me 100 pez li ser me bû. Belê. Me giş xwedî dikir me keç du keçik bûn em du keçik qîza apê min bû yekem. Em me berxikê xwe dan dikir û me malayê me cama wan dorî nedikir em keçik bûn. Belê. Bîra me dûrî gund û giş me bi tereka av ji wan dikişand. Û me alif çêkir di wan xaniyan de alif ber dîwara li alifê ax. Belê. Me kulekê xwe Giş bi destê xwe çêdikir. Erê wî. Me ax çêdikir û seyandin. Li ber dîwêr reha me lê dikir û seyandin erda wî û we dikir wek hewda. Belê. Me tu wer te'b dî ji cem mala bavê ji wela me li vir jî. Me te'b dî gelek te'b. Te'b erê we dî bes xweş bû. Xweş Yanî bû. te'ba Erê berê da. xweş bû. Ebê Karê xwezî ku we wê dikir we jê çaxê. hez dikir. Ebê xwezî wê çaxê bû. Law welleh. Welleh ez hîn pûş mûş dereng me xernûf dianî xernûf. Me piştiya miştiya me çû dikir bernik dihişt. Me a diriyê wana tanî me yekî dî çê dikir. Û ji ku derê tanî? Ha piyê çemê me pir. Belê. Ha ku min rê xernûfê wa. Me jî tanî iş dibû giş me kir. Nanê me tenûrê hebû çîka hebû. Me hûr bêrê lê dixist. Ha qusa dayê tenûr tenûr nanê me û xulme radikir. Belê. Erê wele. Ana xweşbûnek wê hebû. Xweşbûnê xweş bû bi hemdê xwe dikeliye xweş bû. Û tew bavê wan bavê wan wer sax bû dexta wî û radibû min jê îcar nanê bê xwê nanê bi girêk min jê lê dixist ê wa girêk min jê tenûrê veda min şevder tê dişt cana. Quran tê di wîca sibê bi çayê te wek bulxurê tê di jêr tişê Te çima şevder tê dihişt? Yanî xweştir dibû ya çawa? Dibû kahka vê te dî şifêra cana hinek hene ewerê dibû. Tê di iş dibû min dixwima tenûra xwe û ê badayî çê dikir. Ca zarokê me hûr dixwar digot xweş. Quran bi çayê. Javor çê dikir zarok dixwar. Bi çayê dixwar xweş digot. Jêr çê dikir dixwar. Ya dê deqtayî radibû. Xwarina yê giş bê xwê bi çê dikir. Giş bê xwê. Erê te jî ana wî delalî dikir. Erê. Xwarina xweş a gordlî wî jî te jêr çê dikir. Erê la welleh welleh ez jî kezeba min jî pê reş bû nigî me jê kir vê dawî ya nig jê bû. Belê. Li Şamê û lê îca Heft heşt sala deh sala werî ew wî nigî bi rar kê ve dehf dida û dibir û tarî û çû rehmetî. Rehma Xwedê lê be. Erê lê werî te şîş be. Erê welleh. Ka ji me qala heyata xwe pêr bik. Eweliya tu zewicî heyata te pêr çawa bû? Layê apê te bû ya ser hezkirinê bû? Welleh ji me hez dikir, welleh ji me hez dikir. Yanî te ser hezkirinê kir? Wer çol molê bû, wehîd bûn em, wehîd bûn. Belê. Erê welleh wehîd bûn welleh. Ka ji min qala hezkirina xwe bik, hezkirina te çawa bû, xweş bû? Xweş bû welleh xweş bû la çawa welleh xweş bû welleh. Belê. Yanî çi bikin welleh çi. Ew ne merivê te bû ne? Çawa laya pê me bû wî ê hevin wî ew mala bavê bava du bava dikêne. Erê wî ya erê wî. Tu jî ne berdêlî çû? Ha ne berdêliya ma Sosturkê. Belê. Te birê min bû. Birê mir. Ha. Ve de çima dema berê berdêlî didan? Ê xelkê giş ala ve ava berdêlî qîza ava bûka min. Qîza min wa berdêliyayên çolbestanê. He. Û yek din a çû Tirkî way. A Ferhat. Belê. Ferhat nas dikim. Ew ji lawkê min war paş min. Ew jî waya me berdêlî dayî. A min wa çû Tirkî qîza min û ew li vir in. He berdêlî. Berê giş berdêlî bû ji ala Hebkî berdêlî careke cihekê ne xweş be a di jî. Ê diraya te di berdêlî xweş çima? Ê tişkî baş e. Ê la. Xweş bû wele xelkê. Wextê şaştiyeke bi yekê re çêdibe tedel a din jî. Erê le ez ji bo vî hay me qut kir. Wele. Ama va qîzdê me heba me werê ana va yek mir tew ser hewiyê li Tilgidîşê yî. Belê. Ser hewiyê dayî. Quran ser hewiya dayî. Û yek jî way li çûye Kurdistanê. Belê. Ez şorê bûm araba xwe şorê. Niha te behs kir, te got layê te yek li vir e û yek li aliyê wê de ye û ana mala lawikekî te ne wilo? Zariyê te jî giş dora te nin. Zariyê te jî giş dora te nin. He he hat çarpêş cemir in giş. Belê. Xaniyê Evdilbaqî ê bê mezin vay. Belê. Û Ferhad ava jî û Îsayî vaya û Hellacî û Fewaz. Belê. Fewaz waz bala xwe bir beled. Ana tu lo mebsût ne zarokê te giş dora te. Ê wele li cem min e. Rojê tu yekî dibînî. Ana bi Xwedê ez kîja mala ez diher rol mala gişa diher malê wan gişa. Belê. Rê ez diher malekê el kê dê dê ew dibê wer li cem ew dibê wer li cem wele. Belê. Û helac el cem helac im. Ê biçûkê wan di malê di ma li cem wî mala min mezin e xaniyê mezin in. Belê. Lê wî. Wê xaniyê xwe te bi çi lê te bi destê xwe lê kir ya Xaniyê me giş bi kerpîça me lê kir, Evdilbaqî bi nav bloka me lê kir wele. Evdilbaqê min lê kir ev ya. Lê kir mala blok û kevir me lefand ji dervayê me pêr hûna. Şibakar û deriyar me pev re hûnan giş kevir û pa dora wî giş kevir û kevirê reş û blok kirin. Giş deriyar û şibakar me giş derxistine te dît pê hûna. Giş dora wî blok kirin. Û anha zarokê min ca ser wî herî bû. Hela ji rabû ca wara avêtin ka ber kon hebû. Avêt ji xwe tûtiya kirin îşa. Ana tûtiya kirî. Ser tişa blok kirin ji xwe. Ji ber ber dilopa xanî mezin bû. Me me sê çar gund ve hewan xanî me mezin e gelkî mezin e. Mêvan mêvanê me hebû mala mezin. Taba wî jî pir bû. Erê la. Wele sarê çûn hatin bû hevalê hela ji hevalê xwe anîbû. Digot helac nabe got war xaniyê min nizanim metal çi ka tu pê yî. Ala wele mirin tê de. Erê bi Quran hevalî. Saeta te xweş be. Ey awa xweştir ya. Me jiyana te jî nas kir em kêf xweş bûn bi te re. Guhdar û şopînerên me dayikên hêja û delal ji xwe me jiyana dayika xwe jî nas kir. Hêvîdar in ku kêliyên xweş bi me re qedand. Niha jî bi dawî dibe bernameya me. Hûn her şad dibin.